Dem baş û binêrê me hêja hûn çawa ne hûn baş ne? Hûn bi xêr hatine ser kenala Zimanê Kurdî. Îro waneyeke nû em li pêşberî we ne. Di waneya îro de em ê tîpên cêwîdeng di zimanê Kurdî de nas bikin. Hêvî dikim heya dawiyê hûn bi me re bin ta ku sûdeke baş jê bigirin. Hêvî dikim hûn kenala me bişopînin eger we heya niha neşopandibe. Xwe tenê wek mêvanê zimanê kurdî nebînin, xwe xwediyên zimên bibînin û kenalê bişopînin û zengilê çalak bikin da ku dersên nû dakevin ser kenalê bigihînin we. Belê şopnêr me hêja em dest bi waneya xwe bikin. Tîpên cêwîdeng di zimanê kurdî de. Di destpêkê de pênaseya tîpên cêwîdeng. Di zimanê kurdî de hin tîp hene ku du dengên cuda didin. Jê re tîpên cêwî deng tê gotin. Belê şopnerê hêja zimanê kurdî taybetmendîk xwe heye ku her dengek tîpek wê heye. Lê çar tîp hene du dengên cuda didin. Tabî ev tîp wê dengên didin bi şêwayekî pir hindik ji hevde cuda ye. Tabî cem e çar tîp hene. Ev tîp çi ne? Em bibînin. Tîpa çe du dengên cuda dide. Çe heye û çe heye. Tîpa dudiyê tîpa p ye. A sisiyê tîpa t ye û ya çarê tîpa k ye. Niha em ê bi mînakan van tîpan baş nas bikin. Tîpên cêwîdeng dabeşî tîpên hilmî ango hişk û ne hilmî nerm dibin. Ev çar tîp dabeşî du beşan dibin. Ji van çar tîpna re Carekê em jê re dibêjin tîpên hilmî û carekê em jê re dibêjin tîpên nehilmî. Tabî em ê niha van bi mînakan nas bikin. Tabî dema ku ev tîp hilmî bin wê demê dema ku mirov bi lêv dike ba ji devê mirov vê re tê der. Mînak em bêjin ta ta di vir de tîpa he bi mirov re bi lêv dibe û ba ji devê mirov tê der. Dema em bên ta Ev ne hilmî ye û nerm e û baş devê mirov dernakeve. Yani eynî tîp e, tîpa te lê carekê bi hilm derdikeve û carekê bê hilm derdikeve. Wek me qalê kiriye, tîpên cêwîdeng ji aliyê teşe ve mîna hev in, tenê ji aliyê deng ve cuda ne. Ango tenê dengê wan ji hevde tê guhertin an jî cuda dibe. Tîpên hilmî min niha mînak wê bidin û tîpên nehilmî em ê mînakên wan bidin. Mînak di destpêkê de tîpa çe. Niha ev tîpa çe carinan hilmî tê, hişk tê, carinan jî nehilmî tê ango nerm. Mînaka wê ka çi ye? Dema ku hilmî be em dibêjin çû. Çû. Bala xwe bidinê dema mirov dibêje çû wê demê hil ji devê mirov derdikeve. Ango em dikarin bêjin tîpa he bi awayekî pir biçûk ji devê mirov tê der. Çû. Çû. Binêrin di vir de eynî tîpa çe ye bi di vir de bi maneya çûnê hatiye ango çû. Dema ku ne hilmî be çû. Çû. Binêrin eynî tîpe tîpa çe ye carekê hilmî hatiye û carekê ne hilmî hatiye. Em hin mînakên din bidin. Tîpa çe dema ku hilmî be ango hişk be çar çar di peyva çar de tîpa çe hilmî ye. Dema ku em dibêjin çar wê demê Tîpa he bi awayekî pir hindik ji devê mirov tê der û ba ji devê mirov tê der. 40 40 Di vir de jî ev tîp dîsa hilmî ye. Çawa çawa çay çay û peyva dawî çi çi. Binêrin ev peyv hemî bi tîpa çe dest pê dikin û tîpa çe di vir de tîpeke hilmî ye. Kam ya ne hilmî bînin Çav, çav, çêr, çiya, çem, çêlek. Binêrin di van hemî peyvan de. Dîsa tîpa çi heye lê ama di vir de he ango ba ji dev mirov pê re nayê der. Binêrin çav, çav wê demê ba qet nayê. Çêr, çiya, çem ba ji devê mirov der nakeve dema ku tîpa çe nehilmî be. Em niha herin tîpa duyê. Tîpa P. Tîpa P ev jî carnan hilmî tê û carnan ne hilmî tê. Dema ku hilmî be pir, pir binêre dîsa ji devê mirov ba derdikeve dema em dibêjin pir, pir. Dema ku ne hilmî be pir, pir. Binêrin eynî peyvine, eynî teşe ne lê di peyva destpêkê de pir tîpa p hilmî ye, di peyva duyemîn de tîpa p ne hilmî ye. Pir û pir di vir de ji hev cuda ne. Hin mînakên din em bibin dema ku tîpa p hilmî be par, par, pak, paş, pêçî, pere, ev peyv hemî bi tîpa p dest pê dikin û di vir de jî tîpa p tîpeke hilmî ye ango hişk e. Par, pak, paş, pêçî, pere. Ev tîpa p di van peyvan de hemiyan de tîpeke hilmî ye. Ka em binêrin dema ku ne hilmî be pan, pênc, parî, parzûn, pel. Di vir de ev peyv dîsa hemî bi tîpa p dest pê dikin lê di vir de tîpa p tîpeke ne hilmî ye. Pan, pênc, parî, parzûn, pel. Binêrin dema ku mirov bi lêv dike destê xwe bide ber devê xwe wê demê ba ji devê mirov nayê der. Ka em binêrin tîpa C'yê çi ye? Tîpa C tîpa K ye. Ev tîpa K jî dîsa carnan hilmî tê û carnan ne hilmî tê. Ka dema ku hilmî be çi ye? Ker, ker, binêrin di vir de tîpa K tîpeke hilmî ye. Dema ku mirov bi lêv dike ba ji devê mirov pê re tê der. Ker, ker. Dema ku ne hilmî be ke, Ke. Binêrin, eynî peyv e, eynî teşe ye lê ama di lêvkirina wê de cuda ye. Ango tîpa ke di peyva destpêkê de hilmî ye û di peyva duyê de jî ne hilmî ye. Ker wê demê hilmî ye. Hilm ji devê mirov tê der. Ker wê demê ne hilmî ye, tu ba ji devê mirov nayê der. Hin peyvên din li ser tîpa ke dema ku hilmî be, kêr, kêf, kar, kanî, kef, kûr. Binêrin ev peyv hemî tîpa ke tê de hilmî ye. Dema ku em lêv dikin ka destê xwe bidin ber devê xwe û binêrin kêr, kêf, kar, kanî, kef, Kûr. Ev tîp hemî hilmî ye. Tîpa K. Ka dema ne hilmî bê çi ye? Kerî, kevin, kar, kanî, kal, kûr. Ka dîsa em hev re van peyvan bixwînin. Ev tîpa K tîpeke ne hilmî ye di vir de. Wê demê ba ji devê mirov nayê der. Ka em dîsa dubare bikin. Kerî, kevin, kar, kanî, kal, kûr. Binêrin vê peyvina de hemiyan de tîpa ke ne hilmî ye wê demê baş dev mirov nayê der. Tîpa çarê û ya dawî tîpa te ye. Dîsa di vir de jî tîpa te zimanê kurdî de carnan hilmî tê û carnan ne hilmî tê. Ta û ta. Binêrin eynî peyv in, eynî tîp in lê ama bilêvkirina wê cuda ye. Di peyva yekê de ta tîpa te hilmî ye, di peyva duyê de ta tîpa te ne hilmî ye. Ka em hin peyvên din wek mînak bibin. Tîr, tevn, tax, top, tîp. Di van peyvan hemiyan de tîpa te tîpeke hilmî ye. Ka em dîsa destê xwe bidin ber devê xwe û dubare bikin. Tîr, tevn, tax, top, tîp. Hemî peyv dema ku em bilêv dikin ba ji devê mirov pê re tê der. Çima? Ji ber ku tîpa te tîpeke hilmî ye di vir de. Ka em hin mînakên din bibin dema ku tîpa te ne hilmî be. Tîr, tarî, tenî, tengav, tazî. Binêrin, dîsa em van peyvan dubare bikin û destê xwe bidin ber devê xwe, wê demê ba ji devê mirov nayê der. Çimkî tîpa te di vir de tîpeke ne hilmî ye. Em dubare bikin û destê me li ber devê me be. Tîr, tarî, tenî, tengav, tazî. Belê şûpnêr me hêja bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Ez hêvî dikim we sûdeke baş ji waneya me wergirtibe. Heya careke dî bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we.